Bi hatina werzê payîzê cotkarên Rojavayê Kurdistanê dest bi çandiniya ceh û genim û nîskan dikin. Cotkarên Rojava gelek kêşeyan dikişînin di çandiniya zeviyên xwe de, ji tinebûna simadê û bihabûna ajotina zeviyan û her wiha daketina nirxên berhemên çandiniyê. Mentiqa me cihê genimê, nîskê, kemûnê, tu li ber kê çawa ev bi îtîbar mentiqe wilo dixwaze yanî. Besê mişkila me û zîraetê ana îro ro çi yê îro ro meselen sima tune yê. Cerna jê dermanê ê kurma lazim ê, dermanê ê şerabokê lazim ê. Ew ew dermanana jî ji me re nayên yanî. Û erzanî tê firotin, carna rê tên girtin, tu li ber kê çawa. Ev yanî wek dibêjin îro ro sema dikême, terektor ew jî esarê xwe buha kirinin. Sema tune yê, em genim naçînin, kêm e, çandina genim em cih diçînin û nîska em çînin û ew jî tiştek tune yanî giş giş buha yê, esarê trektora buha ne, mazot kêm e. Ji aliyê xwe ve xwediyê traktoran jî buhabûna ajotina zeviyan girê didin bi buhabûna perçeyên guhertinên hesin û her wiha kêmbûna mazotê. Xwedê her sal vî çaxî ev karê me yê, vî çaxî payîzî wextê kar wextê filahetê yî. Piçekî muanet hene, piçekî kêmanî mazotê de heyî û piçekî esarê me, piçekî esarê hesin û mewada buha ne û em piçekî zehmetiyê dibînin. Xwedê felah jî gazina dike dibê hûn buha dişixulin. Lê bes em jî bil muqabil yani pişkê em muanat bîn ke esar ke hesin dolab tişt kişk buha bûne em vê zehmetiyê û rehebkî dibînin. Bi Xwedê mazot kêm. Em ê bibelişin mazotê. Bi Xwedê hesin nayê kirîn. Cotê dolaba bi 500 hezarî. Her sêrek bi 25 hezara, 50 hezarî. Cotê dolabê evê evê har û herêk hêjayî 25 hezara nadin me jî. Yaqî wala te'del me tê. Erê em xwedî traktor û meslehe ne, li bes wala em gişî lê datînin. Hêjaya gotinê ku rêjeyeke mezin ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê debara xwe ji çandiniyê digirin û her wiha zeviyên çandiniyê yên Rojavayê Kurdistanê tê naskirin bi zengînbûnê bi berhemên xwe weke genim û ceh û nîskan. Dara berek.